Ji xwe êrîşa ku li ser jin tê kirin ne ku tenê di vê demê dawî de êrîşek ser jinê tê kirin. Em herin dema neolîtîk de ku çawa xwedawenda jin yanî her tişt bi destê wê bû, her tişt wê afirandibû. Yanî em bibêjin mêjiyekî xwe yê pir zengîn hebû. Lê desthilatdariya mêrê serwer ew rastiya wê, ew zanebûna wê qebûl nekir. Her tişt dest hate girtin. Em bibêjin di alî exlaqî de, di alî bi siyaset hatin jinan, di alî gelek tiştan de ji bona ku jinê bixînin. Herî dawî de rastînî her tişt ji destê jinê derxistin kirin destê xwe. Û heta roja hîro jî berdewam e. Tiştên ku rastînî jinê afirandî, tiştê ku wekhevî û edalet di nava jinê de hebû, her tişt wergeriya şer û pevçûn û wergeriya tiştên nerast. Mesel tiştê ku me got ticareta ku dest jinê belkî em dibêjin ne ne ku jinê ticaret dikirî, ji dest jinê hate girtin wergeriya rengekî ticaret. Bona wê jî em dibînin heta rojê hîro berdewamiya wê heye. Yanî di hemû sîstemên desthilatdar de tim jin di nava civakê de hatine perçiqandin. Yanî bi hezaran jinên feylesûf hebûn yê ku gelek tişt zanibûn yanî gelek tişt pêş dixistin di nava civakê de hate tinekirin. Belkî em karin bibêjin Hîpatya hebû, jineke pir zane bû xwest kewn keşif bike yanî şagirtê xwe jî hebûn. Lê kesên ku me got kesên desthilatdar qebûl nekirin dawî li jiyana wê anîn heta yanî recim jî kirin. Yanî gelek jinên bi vî rengî yê ku dawa mafê xwe dikirin yê ku ji bo ji bo parastina jinan, ji bo parastina civakê, ji bo wekhevî û edaletê tekoşîn dikirin bûn qurbanên vê sîstemên desthilatdar û heta roja me hîro jî berdewam e. Ji xwe em niha dibînin bi sedan jinên ku em bibêjin pêşengtî dikin, jinên ku rêvebertî dikin. Ji xwe di saya seroketî de me got jinên feylesûf hebûn. Gelek jinên ku di nava civakê de rolekî xwe yê mezin hebû, rola xwe hatin windakirin. Lê bi saya Rêber Apo careke din yek yek nû da jiyana wa jinana em bibêjin dîroka wa jinana nû da yek bi yek hate vekirin. Em niha di di perwerdeyên xwe de, di dewreyê xwe de em wa jinana dikin mînak. Bi rastînî jî mînakên pir mezin bûn. Lê hîro em dibînin li beramberî wê fikra seroketî ya ku em bibêjin seroketî hîşt ku jin bibe xwedî îrade, xwedî hêz. Yanî seroketî di jinê de rastî û edalet dî. Dema ku jinê de rastî û edalet dî, wê çayê ku jinek herêmekê derekê rêva bibe wê helbete aram be, wê helbete azad be. Bona wê jî em hîro dibînin şerekî mezin li hember jinan heye. Yanî bi hezaran jinan jin bûne qurbanê sîstemên desthilatdar. Bi hezaran jin em bibêjin di bin navê namûsê de tên kuştin, di bin navê ku jine dibe di bin navê dîn de ji ber ku jine mafê xwe tiştekî tune tenê kanê zaroka xwe dike û malekê rêve bibe hatin qetilkirin. Demê ku niha em hîro dibînin mesela hevalê me ku pêşengtiya herêma xwe dikin ya ji bona herêma xwe tekoşîn dikin, ji bona azadiya jinan tekoşîn dikin em dibînin wekî hevala Hevrîn yanî jineke ji bo ji bo pêşeroja Sûriyê ji bo biratiya gelan di nava liv û tevgerê bû, di nava xebatê de bû. Di gelek herêmên Rojhilatê Bakurê Sûriyê de tevgerê xwe dimeşand. Yanî em karin bibêjin serdan dikir, dixwast biratî çêbike, dixwast wekhevî çêbike. Di dema şerê Girê Spî û Serê Kanî de ji ber ku jineke zane dibînin, pêşketinê di wê jinê de dibînin, bûn hedefa desthilatdarî û bi rengekî pir wehşî hatin qetilkirin. Yanî jin bibe xwedî îrade, jin bibe xwedî hêz, jin bi xwe biryarê xwe bide, biryarê ji bo jinan bide, tiştekî bi vî rengî tune bû. Yanî em karin bibêjin rastî azadiya jinê tam jê hatibû standin, ji dest hatibû girtin. Lê me got jî bi saya Rêber Apo azadiya jinê pê hate naskirin, jinê kesayeta xwe nas kir, jin bû xwedî îrade, jin bû xwedî hêz. Hîro em dinê jina Kurd yanî rastînî li beramberî sîstemên desthilatdar, li beramberî mêrê serwer li tekoşînekî pir mezin dike. Belkî li vê derê em bibêjin li Bakur Rojhilatê Sûrî şerekî pirî giran li ser gelê me de hat, bi destpêkê de ser gelê Kurd de hat. Lê jina Kurd bû bersîveke pir mezin li hember dijminekî mirovahiyê, li hember yanî DAIŞ kesê ku ji navê wana ditirsiya jinê li ber xwe berxweda berxwedaniyekî pir mezin kir. Lê rixmî vê berxwedanê li çepî wê em dinêr her tim jin dibin hedef. Tekoşîn dike, xebatê dike, di hevseroketî de cî xwe girtî, di gelek saziyan de cî xwe girtî dibin hedefê dijmin. Yanî bi çi rengî mesela alî exlaqî de tiştên. pir xerab nava civaka me de bela kirine di aliyê exlaqî de destdirêjiya ku nava civaka me de hatî kirin em bibêjin şer zehmetir bû. Belkî wan dewleta Tirkê me got şerek li vê derê hate jiyan kirin di şer de şikênandineke mezin hate çêkir. Ne tenê dewleta Tirk hemû dewletê ku destê xwe di vî şerî de hebûn hatin şikênandin. Ji bona vê jî di vê demê dawî de tiştên gelek tiştên xerab di nava civaka me de didin meşandin. Em jî hewl didin ku giranî xwe bi hemû jinan din. Yanî belkî em bibêjin wekî meclîsa PYD'ê niha em şaneyê jin ava dikin. Yanî belkî em bibêjin çima şaneyê jin tên avakirin? Ji xwe gelek jin di saziyan de kar dikin. Di nava civakê de em bibêjin komîn hene û hene. Lê armanca me ji va şane ye ku giştî jin di nava xebatê de bin, ne dûrî rêxistinê bin ji bona ku yanî hema qolayekê rastî rastî her tiştî nên, rastî êrîşan nên, em bibêjin rastî tiştên bê exlaqî nên. Yanî gelek tiştê ku di civaka me de tê meşandin em dixwazin di riya jinê re rastînî jî me got jî seroketî rastî jinê de dî em jî hîro wê rastî di xwe de dibînin di jinan de dibînin. Bona vê jî em dixwazin hemû jin di nava rêxistinê de cihê xwe bigirin ji bo ku em hevdira bi destek bin ku em ji xwe em bûne mînaka hemû jinan e ku em ji hemû dinyayê hemû dinyayê re hemû jinê dinyayê re bibin mînak. Yanî ji xwe şerê ku li dijî jinên siyasetmedar tê kirin niha di roja me hîro de berdewam e. Li Bakurê Kurdistanê em dibînin bi sedan jin di girtîgehê desthilatdarî de jiyan dikin. Li li Îranê bi wî rengî û li gelek herêmê din bi wî rengî dewletê din. Yanî hetanî ku rastînî em bibêjin jin azad nebe, heta Rêber Apo azad nebe ti jinekî ku azad bibe tune wê her tim girtin û em bibêjin Şer û pevçûn taybet li hamber jinê û êrîşê li hamber jinê wê berdewam be. Ji xwe me got jî xelayê jin ku hîro têne avakirin yanî em bibêjin li bajar û li nahiyan tên avakirin li seramserî em bibêjin bakurê Sûriyeyê me bi dest pê kirî wekî meclîsa jin ji bona ku yanî va jinana giştî yek dest bin hevdu bigirin di di taxa xwe de di gundê xwe de ji bo ku em kanibin yanî bersîvekê bi va êrîşê ku li ser me taybet li ser jinan tê kirin yanî bibe bersîv. Bi rastînî jî di wê derê de em dinêr daxwazê daxwazê jinan hene dixwazin kar bikin dixwazin heta di di şaneyê de pêşniyarê wan hebûn ku em dem dem perwerdê bi wan adin. Yanî êdî jinê jî rastiya xwe nas kirî di kesayeta jinê azad de jinê pêşeng de wê jî rastiya xwe nas kirî. Ji bona wê jî ew jî naxwaze ji derveyî rêxistinê bimîne dixwaze di dimnî vê rêxistinê de kar bike û dixwaze agahî xwe ji her tiştî hebe. Pir cara di wê derê de rexneyê me dikin dibê hûn kêm civîna ji me re çêdikin. Yanî em dixwazin civîna çêbikin agahiyê me ji her tiştî hebe. Hemleya ku Meclîsa Jin dest pê kirî dengê jinê şoreş e ne kêmanî ye. Yanî rastîn di wê hemleyê de gelek kar û xebat hatin kirin. Yanî em bibê broşûr hatin belavkirin, serdanê malan hatin kirin. Yanî dema ku me broşûr belav kirin ez dixwazim vê jî bibêjim. Me li nava sûkê de belav kir. Kesên ku em bibêjin zilama bi xwe yanî mêran bi xwe hinek agahî dane me di dema belavkirina broşûran de. Yanî jinê ku di mal de astengî dibînin, zehmetî dibînin ji dest mêrê xwe yanî nikanin xwe bimegînin heta navê wana jî dane me. Yanî me dî pêşketinekî pir mezin nava civakê de heye. Taybet hemleyê ku em dest pê dikin, giştî hereketa jin dest pê dike, Kongra Star mesela em bibêjin kîjan jinê di kîjan saziyê de dibe, ji xwe hemû jin sîwana Kongra Star in. Yanî va hemlana bandorekî xwe yê pir mezin heye. Ji xwe di vê dema dawî de navê hemleyê hate guhartin, yanî gorî pêvajoyê hate guhartin. Navê hemleyê me na ji dagirkerî re. Di nava dagirkerî de yanî gelek jin rastî zehmetî tên, rastî tecawîzê tên, rastî revandinê tên. Yanî dûrî malê xwe dikevin, koçberî de zehmetî pir mezin dikişîne. Ji bona vê jî gorî pêvajoyê navê hemleyê hate guhartin. Na ji dagirkerî re, na ji şidetê re, na ji komploya ser seroketî re.